Piştî heşt mehan ji ragirtina karê di projê çêkirina pira Xanî de, di niha de dest bi xirabkirina wê dihête kirin û biryar e pireka din ya asayî bihête dirustkirin. Ji berî heşt mehan û piştî 95 ji sedê pira Xanî hatiye çêkirin. Ji nişkekî ve 67 santîmetran daket û di heyama şeş mehan de lijneya ku li ser astê parêzgeha Duhokê hatibû pêkanîn nekarî biryareka yek alîker bide û aliyên xemsar di navbera kompanya bicîkar û kompanya dîzayner û saziyên mîrî de diyar bike. Di niha de jî keys li dadgeha Zaxo ye. Wesa meselen pê hatî plan bo hatiye dariştin ku şeş heyva heta neh heyva bi du mahîk bêt. Serok Mesûd Barzanî hat ku nû ferman da, biryar da ku nû ev pere divêt Berlînder çêbiket û a faylê jî dem li dest teslîmî arasteyî dadgehê bikin. Heman kompanya bi cîkar, pira xanî xirab dike û wê pira nû jî çêbike. Amadeya xwe jî nîşan dide pêgîrî biryara dadgehê bi. Belê îfadê me yê hatîn wergirtinê û îfadê her du serokê şarewaniyê yê nûke û yê berî vî yê hatî wergirtinê û her wesayet her du mihendisê lijna îşrafê yê hatî wergirtinê û yê xudanê yê şerîka tesmîmê û musamimî yê hatî wergirtinê û hindek jî wekû şahid wê hatîn îfadê tu wayê wergirtin bi îtîbar îstîşarî me hebîn şeş heyva ji qîbel hikûmetê ve îfadê tu wayê hatîn wergirtinê. Fe vê gavê merhela cem'il edîl e her wextekê bî dadgeh û tiştekî bi hera me ket em hazir in beriya ser. Li cihê pira Kivanî, pireka di ya normal dê hête çêkirin û li cihê şarawniya Zaxo jî Rêveberiya Rêkopira li Duhokê dê serperiştiyê bike. Rastî ev piranûke xanî postên bo anko ya kivanî dibijinê. Ew spanê mezin vê teqeniyê bi kar tînin an vê teknolojiyê. Me biryara dayî em keyne pireka normal anko pirî tênşin. Ew dê bi sanahîtir bî tenfîza wê û ev corê pira gelek me wekî rêveberiya rêkopira gelek me yê bi cih înayn. Pira Xanî dikeve naverasta bajarê Zaxo û Zaxo dike du beş û ji ber ragirtina karî jî qerebalixêka zaf ya hatinoçonê çêkiriye û biryar bû bi şêwê kivanî û bi têçoyê 10 milyon dolaran bihête çêkirin. Lê piştî 67 santîmetran daketî û heşt meh derbas bûyîn, di niha de biryar e di heyama neh mehan de bihête xirabkirin û pireka din li cihê wê bihête çêkirin. Eger xanî zanîba rojekê ji rojan projeyek bi navê wî bi vî rengî bêhna welatiyan teng biket, renge di nava berhemê xwe yê Mem û Zînê de wesiyet kiriba û gotiba, Hîç projeyek bi xanî nehête navkirin. Xanî ji vê yekê gelek mezintir e. Faruk Omer ê Nartî. Zaxo.